الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Şehit Jin Jiyan Bêmirî. Cebirênin tişta rûniştî radkit, heçî tifaqa hemî tiştê bilind dikin. Heçî bêtifaqiye însanan Quran bêjitin yezhebu rîhekum. Bêje sûretê hewa tazaya hewaj da hîç hewa çin, heta wekû tiştîn destê hewa da. Cehede em zêde çi bêjin, em hemî eynî kitleyin, em hemî jî pê malumatên ser here, em dubare dikin. Em îta serokatî ve gerîlayê xwe ve milletê Kurdî î serbest û azad evî wekû nakevin bin alaya pêxemberî de, ew evî wekû tifek higirtî xaşî birayê xwe. Ew qiyametin nakevin bin alaya pêxemberî de, hedîsa Resûl e sallallahu aleyhi ve sellem. Jêberê bertiya xwe yê hepsê zindanan yekî salane ye ji bona rûmetekê jiyan bikin, ji bona azadiyê gelan yekî çeperê de şer dikin, hevalên gerîla yekî ji bona dijmin re serê xwe netewandê, salane ye yê zindanê de hevalên yê berxwedanvanên zindanan tevahî gelê Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistan yê dervê welat em cejna wan dubare dubare em pîroz dikin. Em jî wek Seyda anî ziman yekîtiyê gelan, biratiyê gelan her tim gerek em esas bigirin. Ev cejn bila bibe vesileyê yê yekîtiya gelan, biratiya gelan, hevgirtinê gelan. Eger ev civakekî 26 sal e tu wext tenezulê dijminê xwe, tenezulê.